اف در پارێزگەها ئەدلبەیە و ev êzingên darên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û Çiyayê Türkmanin. Navanda Edlibê ya ragihandinê ev perça vîdeo belav kiriye. Têde welatiyên Ereb dibêjin ku ji wan re darên Efrînê û Çiyayên Türkman dibirin û ji wan re dişînin. Da ku bikin êzing û bifrûşin. حاليا عم نجهزوا لفصل الشتاء فعم يجينا الحطب الزيتون من عفرين عم يقطعوا الشجر وبيبعتوا لنا اياه. Niha em êzingan ji bo werzê zivistanê amade dikin û êzing ji darê zeytûnan ji Efrînê ji me re tên. Daran dibirin û ji me re dişînin û jê derek din heye ew jî Çiyayê Türkman e û nirxê êzingan ji 45 ta 65 lîreyên Sûriye. الحطب اسعاره بتتراوح بين ال 45 وال 65. Welatiyekî din yê Erebiyê parêzgeha Edlibê dibêje ku êzing ji mazotê bisûtir û arzantir e. هذا أحسن من المازوت لأن المازوت ببنزين بغاز. Ev ji mazotê baştir e ji ber ku mazot têde benzîn û gaz heye û ji welatiyan re baştir û rehettir û erzantir e. وإذا الله راد أرخص له كمان. Çalakvanekî Kurd ji Efrînê ji arkêra daxuya kirin ku grûpên çekdar û derbedarên Ereb bi hamehengî bi grûpan re bi hezaran darên merxan û zeytûnan û darên Çiyayê li gund û navanda Efrînê birîne da ku bifrûşin û sûdê jê bibînin. û ji bo karê xwe di birîna daran de veşêrin agir bi çiya û daristanan dixistin da ku şûnê birînê û diziyê were veşartin. Wî çalakvanê ragihand ku seranserî gundên Efrînê û Çiyayên wê dar rastî ziyanê hatine û hatine birîn û dizîn. Ji darên taxa Zêdiyê ya navenda bajêr ta darên Çiyayê Hawarê û gundên navçeya Şîyê û Cindirêsê û Raco û her wiha gundên Meydankê û Gemrûkê. û ew yek bandoreke nêrînî li ser jîngeha Efrînê û siruşta wê kiriye û eger rew şosa berdewam be û sînûrek nayê dayîn dê darên Efrînê werin birîn û êdî wê bibe biyabaneke zer.